خوا برز فادی مرای سروک اوفیسا پیوندی گشتی ین شپیلا پیشاروجا کرد لسوریه میوان منه دم باش برز فادی سپاس جبو بشداربوناته بریا کوم بحثا بشداربون ائتلاف ده هلبجارتنین 2020 ده 2021 ده بکن هلبجارتنین کو سالین به ویورن دارخستن حتی چه آستکه و روابن شرعی بن نخواستم کو سوریا در روشک خراب تبلیه هفله در باسته به بله وار باش دم باش شغل چه دوره دنیا در چه دولتک دنیای بگاوا هلبجارتن چه دبند و او دور آرام به خلقی و دوره برنگکی آرامی جیانا خود داره و ببن ایرو روشا سوری گوته را در باست به وەکو تر دەزانن هێ ڕێجیم مصرە هێ دخوازێک و چارەسەریک ji بۆی کریزا سووری چارەسەریک عەسکەری و ji بۆی ئامادەبووناوێ 2021دا حازربوونا خوا دکێ وەک ڕئیسێ vê rejimê Beşar el-Esed xwe amade dike dîsa hilbijartinê rîaseta Sûrî wê haziriye jê re dike wê wateyê gohê ev rejîm xwe ji ber çareserkirina siyasî xwe didê alîkî ew biryara Cinêfayek dido 2024 ji ber vê yekê îro ev rewşa Sûrî miletê Sûrî bi tevahî tê re derbas dibe miletê Sûrî ne amade ye got îro derbasî hilbijartina bibe ji bo îro bajar û bajarokê Sûrî topbaran dikin hê rejîm wê siyaseta xwe derheqî miletê Sûrî de bikar têne hê bi melayîna kesê Sûrî ji dervî welatin hê xelkê Sûrî di zindanê rejîmê de hene hê Sûrî ew esasê kurcem tasfiyata xisûmê xwe yê siyasî dike êgonerîna wanê cida ji vê rejîmê ji ber vê yekê îro rewş ne amade ye rewş ne arama got xelkê Sûrî derbasî hilbijartina bibe. Baş e Birêz Fadî lê vê dewrê tiştekî nû çêbûye îtilafê xwe amade kiriye ku ew jî beşdar bibe komîsyonek damezrandiye ku beşdarî hilbijartinan bibe. Vê yekê beşdarbûna îtilafê di hilbijartinên gera bê de hûn çawa dinarxînin? Belê ji xwe û biryara û ji ew komîsa hilbijartinê a got biryara wê nake 24 19 meha 11 2020 hat iqrarkirin ji aliyê îtilafê re bi rastî biryarek istîbaqî bû ji bo ne ji heqê îtilafê û ne ji heqê desteya danûstandinê ye îro biryareke halo bistêne ji bo em wek li Cinêfê û desteya danûstandinê de em dibêjin teşkîl heyet hukm intîqalî ev teşkîla weke dibêje komîsa hilbijartinê ev piştî teşkîl heyet hukm intîqalî tê. Yani em karin Birêz Fadî em karin bêjin ku fişarek li ser îtilafê hatiye kirin ku vê biryarê bistîne yan biryar kes yani keseyatiyan em bêjin wekû Nasr el-Herîrî çend kes di îtilafê de ev biryar standine? Heger serwanê ferz jî bû bê bêguman çê nabe ev biryarek istîbaqî ye bê ku teşkîlek hukm intîqalî çê bibe bê ku penaber vegerin hender wê welat piştî ew teşkîla hukm heyet intîqalî piştî ji demaha wê intîxabat çê bibin cemîê pêkhatiyê Sûrî wê tê de bejdar bibin bê istisna ji ber vê yekê heke şerek ser îtilafê jî ferz bû bê çê nabe îtilaf îro xwedbînê ew dibêje ez temsîla gelê Sûrî dikim ez muarada me ji vê nîzamê re îro desteya serokatiyê de ew mumessilê rejîma Esed hember hevdû guftgoyê dikin ji bo çareserîk siyasî ji bo wedeyê Sûrî gorî biryara Cinêv dido 2024 ji ber vê yekê ev biryarek istîbaqî ye û nêzîkî got ev biryara rejîma Esed dayî got inû ke amadebûna xwe ji bo hilbijartinê rîasetê dike ev biryar bi rastî xizmeta rejîmê dike xizmeta va dewletê arîkar vê rejîmê re ê got ev Sûrî gihandine vê astahanê. Baş e Birêz Fadî ev nayê watê ku biryarek navdewletî ji welatên zilhêz yên bi bandor li Sûriyê de hatiye standin wekû Amerîka û Rûsya û Tirkiye, Êran
کو و بکنن و انجامه کو ائتلاف و رژیم به هفدوره هل بجارتنان لدار بخینن شخوا ئەمریکا سەرپرشتیا va danûstandinatgê êgot navbera sesiyonê û rejîmê de ji ber vê yekê di baweriyê min de ev gav gaveka stîbaqiya gaveka stîbaqiya gaveka bileza bê ku teşkîl hukm heyet hukm intîqalî Sûrî de çê bibe bê Sûriyak pêşeroj bê rejîma Esed û muessesatê wê emnî بۆ ئیرۆ رێجیمە ئەسد ئەو بەرپرسیارە سووری کەتیە vê قوناعێدا و vê derheqê و سووری وەکەت بێژێ بووە مەلعەبەك ji tesfiyatê dewletê عالەمێدا و miletê Sûrî bi tevahî bûye qurbanî bûye qurbanî ji bo li îstêfa dewleta ji ber vê yekê ev îtilaf lazim e li biryara xwe vegerê û texeliyê ji biryara Cinêv yek neke dido bîst û çar ئەو بریارتەنێ خزمەتا گەلێ سووری دکێ ئەم نەهاتنە ئیرۆ ئەم وەکەت بێژێ ئەم لەڤاکردنێ بڕێجیمە ئەسەد لە چێتکن ئەم بێژنە بەحرامە بەحراتە ئیرۆ ئەم تەمسیلا مڵەتێ سووری بتەڤایی دکن ئێم خۆنێزیکی شۆڕەشا سووری دکن ئەو شۆڕەشە بۆ ئازادیش بۆی گەلێ سووری دخواست و دخواست ئەڤ رێجیم هەروەشش بۆی ئەڤ رێجیم گەلێکی زڵما خۆستبدادا خۆ سەرگەلێ سووری دکن باشە برێز فەدی ئەگەر ئۆپۆزیسیۆنێ بەشدار کرد یعنی تەگوت divê ئەتیلاف ji vê biryarê vegere ئەگەر بەشدار کرد ئەتیلاف یان ژیان بێژن ئۆپۆزیسیۆنا Sûriyê û rejîma Sûriyê bi hevdûra hilbijartin li darxistin çiş kurdatên xwastin divê beşdar bin yana eger bi beşdar bin bi çi şêweyî beşdarî van hilbijartinan bibin bi vî şêweyî çi Kurd bin çi Ereb bin çi ئاسووری بن چه پێکهاتیە دیبن vî rengê hanê derbasî hilbijartinê birê xizmeta rejîma Esed dike ji bo nîzama hilbijartin îro bi melayîna kesê Sûrî ji dervî welat hene divê lîcanên rewî ji bo hilbijartina çê bibe piştî heyet hukm intîqalî nedewatê tewîyê di nav vî miletî de çê bibin خەلکێ سووری نێزیکی ئۆپۆزیسیۆنێ بکەن ئارامی di منتیقەیەدا هەبێ خەلک بەشدار ببێ ji mafê çi kesekê ji dervî welata heqê wî ye xwe di van întîxabata de bişarkê çi terşîh û çi teswît di vî wextê hade heger bi vî rengê hanê ev biryar cîbcî bû bi rastî ne xizmeta miletê Kurd dike û ne xizmeta gelê Sûrî bi tevahî dike tenê xizmeta rejîma Esed dike Spas birêz Fedî min ray serokê ofîsa peywendiyên giştî ya şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te